Silav û rêz bînerên Badînan Sat. Eger em şiyayn Daişiyeta di hundir xwe de bikujîn, Daişê li pişt sinûran ew bi xwe yê kuştiye. Ev e gotina nivêserekî ye ji bajarê Dihukê. Û heman nivêser dibêjîtin ne bi tenê 500 gencên Kurd gehiştîne di nav rêzên Daiş de, anku dewleta xîlafeta îslamî. Belku her êk ji me bi şêweyekê rastewxwe yan narastewxwe helgirê rêjeka Daişizmê ye wekû paşmayê bizavên siyasetkirina dînî. Her ji serdemê Seqîfe Benî Saîde û Xewaric û Qeramîta û Mewdûdî heta digehîte Seyîd Qutb di naxê me de çandîne û û berdewam kartêkirinê li derûnê me û li hizrên me diketin. Me wekû Kurd çend wêrekî heye bi rastgoyane bipirsîn aya em xwe jî harîkar bûyne bo peydabûn û geşekirina vê reşe hizrê? Erê desthilata Kurdî ya lêktirazayî û bê bername û dîr ji biçîktirîn pirnisîpên desthilatdariyeka yasayî û destûrî çend ya xetabar e û harîkar e bo dirustkirina zemîneka pox û guncayî bo geşekirina rewtê tundrew. Geşekirina selefiyetê di nav dam û dezgehên mîrî û li ser mînberên mizgefta ne handereke bo xurtbûna baskê cîhadî. Layenên Îslama siyasî di Kurdistanê de çend girêdayî netewayetiyê ne. Boçî bo ketina mûşekeka Îsraîlî li kertê Xezze layenên Îslamî li Kurdistanê datrijinane ser cada û ew kiryare bi tundî rîswa dikir, lê bo reşekujiya dad û geşepêdan li dijî xelkê Kurd bêdeng mayne. Ma ne pêdivî ye ev helwîste gumanekê bo takê Kurd li hember wan layenan dirust biketin? Erê berdana rîha û tiraşîna simbêla û rapêçkirina jinan û ferzkirina hîcab û burqaa giringtir e yan karkirin bi ayetên Wequl i'melû feseyerallahu amelekum we rasûlehu welmu'minûn û We in leyse lil-insani illa ma sa'a we enne sa'yehu sewfe yura? Erê tundrewî û radîkalîzm û têror û heta dumahiyê ji van zarava boçî bûne hevçemkên Îslamê bi taybetî di nêrîna xelkê Rojava de? Erê dê çawa ev cûre nêrîne ji ser Îslamê hêne rakirin û riyê aştiyane û avaker û mirovayetî lekum dînukum weliyedîn wecadîlhum billetî hiye ehsen hêne selimandin? Ev e çend tewerek in di xeleka evroke de ji bernameyê Doriyan. Dê bi mêvandariya her êk ji berêzan Seîd Osman ku taybetmendê felsefa Îslamî ye û Doktor Nezîr Seîd Surçî taybetmend û akadîmî di warê nehêlana terorê de dê bi mêvandariya van herdu berêza bi hewa hête pêşkêşkirin. Doktor Nezîr gelek xêr hatî serçava. Kak Seîd spas bo berî we te. Doktor Nezîr dê ji te dest pê keyn. Devera Rojhilata Navîn û em şên bêjin Bakurê Efrîqya û heta ev diyardehane ya gihiştiye Ewropa û cîhan bi şêweyekî giştî ya vegirtî mesela tundrewiyê, radîkalîzmê, îslama siyasî ewa ku cîhadê cîhad kiriye wesîle bû sepandina bernameyên xwe yên siyasî bi rastî. Egerên geşekirina vê hizra henê Bo çi vedigerin? Bo nedadperweriya hikûmeta, nebûna yasayê, nebûna xizmetguzariya, nebûna şiyanên geşepêdana civakî yan jî paşmaye an paşxaneka ya ya dîrokiye ya nesê ye, paşxaneka hizriya kevn e û bo dîrokê vedigerîtin. Eger li ser egerên vê geşekirina hizra tundrew Dîtina te çawa ne? Belê, egerê belavbûna vê hizirê, ev egerê te gotîn hemû ew eger in, bes yê serekî kî ne di vî babeteyê de? Ê serekî. Vê gavê grûpê tundrew ev ê belav di nav cîhanê de, bi zat bijînê Şerq el Ewsat de belav û nik me yanî vê gavê ya meşhûr û ji alemê hemû meşhûrtir Daiş e. Egerê di belavbûna wê çi ye? Egerê serekiyê di belavbûna wê, vê em zivrîne findê Çêbûna wê li kengî dest pê kiriye, çawa çêbûye? Dê me pitir tişt dê wazih bîtin û dê bo hemû kesekî dê rûn bîtin ku eger peydabûna vê hindê çi ye. Yanî ne bes DAIŞ, Qaîde ye, Cebhet Nusre ye û Ceyş el Îslam e û gelek navê tevşêwe yanî heman DAIŞ şên bêjînê axir berheme di vê qeziyê de, di vê mewzueyê de berhemê dîmayî ye, di van vê hizirê ye. Berhemê dîmayî ye. Bi dîtina min û vexwendina me yanî çunkî min her nivîsîna min li ser hindê bû Mukafahet el Irhab fil Fiqh el Îslamî wel Qanûn. Egerê reîsî yê esasî serhildana vê egerê siyasî bîne. Egerê siyasî çi bîne? Mewzuê siyasî ê heger bijîne Şerq el Ewsat da vê gavê hikûmatê me yê Şerq el Ewsat. Çunkî hikûmatê ne adil in. Siyaseta xwe da durist yanî siyasetê bi kar nayînin. Di warê yanî şên bijîne civakî de xizmeta xelkî nehatiye kirin, huriya siyasî niye. Daîmen huriyet nebîtin di warê siyasetê de dê xelk çi ketin dê berev tundûtîjiya çitî çîtîn ya miseleh dê çîtin. Ev e qaîde ket hemû tarîxê nûjê de. Hindî huriyet hebîtin xelkî Araêt xwe derbibirîtin, hizrêt xwe bînte derê. Mecal dî gelekî kêm bîtin bo çi? Bo hizrêt tundrew biçîtin, çi bi kar bînîtin? Sîlahî bi kar bînîtin. Fe ev egerekê esasî ye bo van grûp çêkirina van grûpa, belavkirina van grûpa di nav Şerq el Ewsat de, nav van dewletêt erebî de mewzuêt siyasî pişt bîne ev e yek. Ya dî mewzuêt qeziyêt îqtîsadî jî di nav de hebûyne yanî temwîla wan. Wazih e vê gavê bo hemû kesekî aşkira bûy. Mesela DAIŞ û belavbûna DAIŞ ne qeziyeke çend kesek in geşînek zîrek in çin yanî vê hidûdekî hû hindî du dewleta bigirin hel Sûriya bigire heta tu tê Iraqê. Mewzuê çi ne qeziyet siyasî îqtîsadiyet mezin yê dewletê mezin yê zilhêz wekî Amerîka wekî Rûsya di vê qeziyê de ev e wazih e. Vê dirkê yanî ev layanê hene Piştbestiyê bi hindek yani dîrokekê dikin. Bi paşxaneka dîrokî dikin, paşxaneka hizrî dikin, piştbestiyê bi naslekî dikin, piştbestiyê bi hindek ehdasê tarîxiyê muteselsil dikin. Yani DAIŞ wekî te gotî ji dayikbûyê sutfê nîne. Ne ne ne. Yani ez ê li vê rê pirsiyarekê ji cenabê te dikim. Heker em ferz keyn azadiya derbirînê hebîtin, delîlên karî hebin, dadperwerî hebîtin, xizmetguzarî û xweşguzeranî hebîtin, kewate Îslama siyasî nahête di sahê de? Ê îslama siyasî çi? Çin îslama siyasî? Ew îslama siyasî ku eslan îslam, îslama siyasî ku wechekê ciwan wekî tarîxê tu bixwînî, îslam xizmeteka mezin, îslama siyasî xizmeteka mezin a bo civakê kirî, bi wan komelga kirî ew ew di nav de belav bûyî. Ne ev îslama siyasî nik me were şêwazê wê ev e ew DAIŞ temsîl diket. DAIŞ ne temsîla îslamê diketin eslan. Ne temsîla îslama siyasî diket, ne temsîla îslama wesat diketin, belku temsîla yanî şên bîjînê mecmua mirovekin yê di geştînêk bû van meremê xwe bîne cê. Bes mewzû çi ye? Van grûpa rêkê tu wan kaşon biçine nav xelkî de pê xwe bigirin, xelk yanî qenaetê pê bînît, xelkekî sade zîbzî yanî bigehît evê baweriyê pê bînît, vê hev tiştê te gotîn, bi xwendek ayeta bînin wekî xwe tehwîr ken. Hindek gotina hindek ehdasê terîxî yê mêjûyê dihînin veçirin iş çin veçirin berî xwe piştî hingî yanî van ehdasa dihînin hindek nusûsa dihînin hindek axiftinet ulema dihînin yê van ulema yê mezin di wan axiftinê dixwe hînin dibixwe bikene metal. Yanî ve mewzû çi em bîjîne fiqhê şer'î de mewzûê înhirafê ye. Înhirafa fikrî ye. Hizrî ye. Bes pitir bû çi ye? Qeziyeke dihên ken, dê qeziyekî ken dê yekî sujin. Bû heta meşrûiyetê bidene qeziyê xwe, meşrûiyetê denê ew naçin ewilî hizir ken ka dirist e an dirist nîye ne. Dê karê xwe ket, piştîngî ev grûpê tundrew daîmen karê wan ev e. Hemû hemû cihekî. Dê karekê tundrew dê dest pê ketin ka biketin. Dê gerêtin bixwe li axiftinekî, li gotinekê yan înhîrafeka Mana ayetekî digorîtin ya hedîseka pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem digorîtin bo hindê de tiştê xwe cêbecê biketin. Femana ev tişte ev hizre şên bijîn ev grûpê tundrew hindî vê gavê belav in. Hîç kesekî li wan temsîla îslama siyasî ya heqîqî naketin. Ne wecheke belkû xir ulemayê ev ê bisilmana hemû ameten qatê beden îtiraza wan dikin. Dîtina te îslama siyasî ew e ewa miyanrew Eva wecadilhum billeti hiye ehsen, eva dawê diketin. Ku eno tu nehil sedê ji bisilmana ew in, temsîla vê vê hizirê dikin. Hep îhsaiya. Îslama siyasî. Baş e, ez ê pirsyareke ji te kem, bez berî bersiva bidê, ez ê pirsyareke ji kak Seîdî kem. Layanên îslama siyasî an layanên îslamî. Eger em Kurdistanê wek nimûne bînîn, heta vê gavê bo nimûne ne tekfîra layanekê wekî yê DAIŞ nehatiye kirin ji layê wan wan ehzabên îslamî ve. Ew ê pisyarê berî tu bersivê bidey Kak Seîd. Egerên geşekirina hizra radîkal taybetî ya îslamî bû nebûna azadiyê, delîvênkarî, dadperweriyê, nebûna xizmetguzariya, nebûna xweşguzeraniyê, nebûna yeksaniyê û heta dimahiyêş van van babetên henê eger ew e yan ewan layanêt henê paşxaneka hizrî, terîxî ya kevin heye û îstînad dikene ser. Belê, li destpêkê spas bû ku hewe derfet daye me. Danûstandinê li ser babetekê wisa yê giring yê girêdayî jiyana me ya rojane û bi taybet bo miletê Kurd ku di vî serdemî de me şerekî gelekî dijwar li gel yek ji wan grûpa heye ew ê di bin navê DAIŞ hatîne niyasîn. Bes min divî ez berî hingî bêjim ku yanî navê hewe ez dame niyasîn ku master felsefa îslamî ne îslamî ye felsefa siyasî. Felsefa siyasî min got. Belê tamam. Felsefa siyasî. Got îslamî tamam. Ez dê vê me ser bersiva pisyarê bi rastî ew nuqtê hewe her duka gelek behs kirîn ev e ev e xalek e yanî fesada hikûmata an ne edaletî an ew nuqtê te pirêz kirîn ev e hemî xalek in. Bes mecmueka xalê diyê heye ku gelek cara ji wan giringtir in. Carê li destpêkê ew bi xwe ev hebûna tundrewiyê di mêşkê van grûpa de an di me hemiya de. Ev mirovên em Rojhelata Navîn an em ê cîhana sêyê an cîhana bisilmana eynen yasîn li dev me bi xwe serreqî û penabirin bo kuştinê û penabirin bo zavleka ku çareseriya êkê bin. Ev e wekî kultûre bo me. Ji ber hindê di nav kultûrê miletê me de yanî ku em kurd jî yanî yek ji wan miletayî ne. Wextê Mirovek kuştinê diket. Kuştin nebûye eyb û şermizarî. Kuştin remzeke ji rimûzê di mêraniyê û serbilindiyê ew kesê dewrûber şanaziyê pê diben. Ne wekî ne wekî diziyê ye yanî dizî şerm e bes kuştin ne şerm e. Rast e her du guneh in. Bes ji kulturê me de yanî kuştin bûye parçek ji serbilindî û mêrxasî û mêrçakiyê. Xala duyê Tealîmêt Îslamê bi xwe ku ev mirove hemî li ser hatîne perwerdekirin, rêkê den tu bo çareseriya êkê penaye be ber tundûtîjiyê an be ber unfê. Ew unf çiya muweceh û ew tundûtîjî çiya muweceh bît beramber mirova, çiya muweceh bît beramber berhemê şaristanî. Yanî me nimûneyê tey serdemê Umerî ku rastî gelek cihê îşkalê ye çunku ew yanî Bisilmana pê nexweş e wextê we dibêjin. Serdemê Umerî pertûkxana Eskenderî û pertûkxana Bîlat Faris her yê hatîne sotin ku bi hezara berhemê hizra mirovî tê de bûn. Vêca gelek cara nivîser dibêjin ew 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 miletê di kitêba disojin geleka bi sanahiya ew jên mirova jî bisojin. Ev e nuqteka dî. Xala sêyê yanî tu heke dîroka Îslamê bixwînî ku evan mirova wekî wekî paşxane an te destpêkê jî behs kir ku evana îstînad ser dîroka Sadr Îslam û Xîlafa Raşîde û xîlafatê dîf re yanî Emawî Ebasî jî kirî. Bisilman hemî bi şîrî miletê dî xirê yê an dê bisilman an dê ye kuştin yanî ji bilî Mesîhî û Cihî ji ber hindê ev diyanatê dî di coğrafiya Îslamê de ji bin çûn yanî berze bûn. Û ji ber hindê jî yanî tu dê bînî nusûsê di Quranê de yanî ew ayatê daxwaza şerî diken û kuştinê diken belkî deh qat hindî wan wan ayetane ew ê daxwaza aştiyê û hejêkirinê diken. Ev nuqte ez dibêjim ne mişkilekê giştî. Tu çawa teamulê li gel xesmê xwe dike yan munafisê xwe dike yan hevrikê xwe. Kîş ayeta Quranê dibêjît hej dijminê xwe bike bo nimûne ewa Mesîh dibêjît ehibû e'daekum. Îslamê de çend nusûsê wisa hene û çend hene beramber wê ku dibêjît Kuje, serjêke, bibre. Ya ya dî civakê erebî de an civakê îslamî de rewşenbîriyek peyda bû ku taybet piştî cîhana bisilmana wasa diyar bû ku cîhaneka zeîf e şilayê seqafî ve, şilayê kulturî ve, şilayê iqtisadî ve, şilayê hêza eskerî ve, şilayê berhemê şaristanî yê mejiyê mirovî ve. Xwe beramber wê zeîf dît. Ji ber hindê beramber ev kulturê ji derve têt new'e dijmindariyeka dijwar peyda kir ji bo ku sinorê xwe li beramber wana bigirît. Beramber hemî berhemê şaristanî. Her tiştekê teknolojî yê hizrî yê bêjîn yê ku mejiyê mirovî wî tiştî derbêxî li destpêkê bisilmanê gotî ew tişt heram e piştî hingî mecbûr bûyîn bi emrel waqih teamula li gel kirî. Her wesa yanî me te axiftina xwe de te got yanî gelek ayetê heyn ku daxwaza aştiyê dikin filan bes beramber wê ew tişên penayê bene ber hindek ayetê dî ku ew daxwaza tund û dijwariyê dikin. Ev xala hewe gotî ku ku hikûmet dewrê tê de hey û ne edaletê ev e. Bêjîn yanî babetê wextê hikmetê gendelî û û hikmet neya edalet û neya wisa bît yanî neya cemahîrî bît neya demokratî bît neya ve bît. Hikmetê Ereba û Bisilmana hebûn. Li Misrê hebû wextê Enwer Sadat, li Iraqê hebû wextê Saddam Husên, Cafer Nimêrî li Sudan, belkî vê em nizanim ka hinek welatî jî belkî hebin. Cezayir hemleka wasa peyda bû wextê reîsê dewletê an hizba mezin dewletê da ku da ew li ser kursîkê bimînît li ber sîbera xwe hindek hizbêt îslamî çêdiket da pê dijminêt hizba sultê da yani da rêka îslamî ya li wan hizba bidet. Vêca me dît serdemê Enwer Sadatî yani rêka îxwana dirbêt yêt binbir an bêjin dirbêt kujek li hizbê diyêt qewmî û yêt demokratî û yêt elmanî û yêt medenî dan. Ji ber çi ku ewî diviya ew bi tenê bimînît bes li ber sîbera wî hizbêt îslamî jî mezin bûn. Her wesa Saddam Husênî jî yani eke em ji bîr nekeyin ku wextekî yani navê Enwer Sadatî navê leqebê wî bibû El Reîs El Mu'min. Saddam Husênî sala 84 85 û piştî hingî El Hemle El Îmaniye dest pê kir û kire rêkek an kire metalek ku da pê Ehzabê Îslamî evê li Iraqê bide dixwastin Hizbê Şîa. Hizbê Sinnî jî hebûn yanî Hizbê Îslamî li Iraqê û mecmua Hizbê diyet Îslamî Sinnî jî hebûn. Beramber da zarbekî pê li Hizbê Şîî dînî bide Hizbê Dewa Meclis E'la. Belê. Kak doktor. Bibore min nuqteka dî mabû ez bêjim heke em destûrî hebît. Ev hemî eger ê nav xwe ne. Ew ê nav welatê Bisilmana de. Ew ê Bisilman rojane li gel cîn. Sebebê derekî hebû ku ev şerê sar di navbera Rûsya û Emrîka de egerek bû ku heta ku Emrîka beramber medda ya şûî an medda marksîzmê ku da ser welatê wan ciha da neêt ew ê menabeyê gazê lê heyn ew ê bîrê gazê gelek lê heyn. Rêkek bû ku Hizbê Îslamî li wan ciha bi quwet bê xît da beramber şûî ya aydguloceka bi quwettir û ya sanahîtir ku di nav xelkî de belav bît hebît. Ji ber hindê jî yanî destê Amerîka gelek tê de hebû ku ev Hizbê Îslamî bin navên cora û cor bêne çêkirin. Bes min divêt ez xala exîrê jî bêjim. Ev e ne nuqta ser zêde kem bes dawama bijim. Hindî ev hizb û teyaratê bi navê îslama siyasî ew ê her çend em min muşkîleya li gel vî navî hey çiku heke em bêjîn îslama siyasî em bêjîn îslama iqtisadî jî hey mena wî îslama siyahî jî hey mena ev nave ev nave eslan dirist nîne yanî îslam hemî siyaset e. Îslamê xwe de îslam hemî siyaset e îslam dîn û dewle ye. Bes min divê ez bêjim ku ev herekat û ev teyaratê îslamî ew ê çêbûn hemî li destpêkê Mîn bijîm ser platforma bank bankxwaziyê yanî deewî bûn destpêkê, demokratî bûn, medenî bûn heta ku şiyayên pêgehê xwe bi quwet bixin ew ê dibûyne hizbê tundrew yan jî di nav wan hizba de înşiqaqa çêbûyî cenahekî gelekî muteterifê radîkalê jî peyda bû. Belê. Doktor min destpêkê pirsyara ji cenabê te kir. Mesela hizbên îslamiyên yên yên miyanrew Ew ên ku bihara pitir penayê dibene bankxwaziyê bo belavkirina hizra îslamî an jî bernameyekê xwe li jêr sîbera îslamê dadirêjin û layanê tenê tutra wekî DAIŞ, wekû Qaîde, wekû Cebhet Nusra. Çêbînin ewana jî heke bike tirazê de hemî wekî yek nebin. Çunkî radê hovatiyê û yê tundrewiyê DAIŞ ya şemiya bezandî ji ber hindê jî şiya hindek pêngavê ji wana zêdetir pavêtin. Layanên Îslama ew bijin miyanrew bo çi heta nûke helwîstekê cidî beramber DAIŞ wernegirtiye bo nimûne li Kurdistanê heta nûke tekfîra DAIŞ nehatiye kirin bi şêwekê yê yê eşkera. Belê, mewzûê tekfîrê û mewzûê ku mewqif hîna neyna êre de tiştekî gelekî giring vêt bo me yanî yê wazih bîtin êre de. Seyda hindekî feran de tişta kir û te jî hindek behs kir. Mewzûa fikirê û mewzûa hizirê. Ev hizra nav me de belav û ev hizra ki hizra îslamî cid yani ke bên zivrî nev Qur'anê, zivrî nev hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, zivrî nev mêjûa dirist yani ya hatiye nivîsîn. Mewzûê ki Qur'an mewzûê gel ma qetlê û kuştinê ev e yani reddeka wadihe ya heye di vê qeziyê de. Bes di Qur'anê de tinê 345 cara pitir bes kelîma rehme hatiye bikarhînan. Ke kelîmet cîhad çend car hatiye bikarhînan. De bên zivrîne vê hindê. Ke cîhad ne kelîmeke xelet e. Ne kelîmeke xelet e. Çunkî berçê belekis kelîma cîhad em zilmê li kelîma dikin. Berçê zilmê lê dikin. Vê govê miletê Kurd pêşmerge em ê dibêjînê beramberî DAIŞ rawesteyî. Heger tu vî pêşmergê bi çi radigirî pêşmerge? Çi rawestîtin? Heger tu nebêjî tu yê cîhadê dikey. Heger tu nebêjî ew xebata tu bû Destvehînana mafê xwe tu nebêjî cîhad ev ê çi bîte? Bes doktor heta nûke efwan heta nûke heta li ser mînberê mizgeftê me û layanê me yê îslamî jî. Heta nûke mînber, taybetî ser mînberê mizgefta gelek mamostayê ayîniyê heyn duayekê dikin, bêjin ya Rebî tu fezlê şehîda bidaye pêşmergehî. Û gelek mamostayê ayînî me dîtin ya gotî şert nîne ew ê li cebhey yanî giyanê xwe ji dest detin şehîd bît yanî dibêjin ser niyetê tu ye. Tu zanî tu Li vêrê yanî boçî heta nûke fetwayek nebûye yan boçûnek nebûye tekfîra Daiş û û û îstînaden ser wê hedîsa pêxemberî silav ser bin men mate dûne دون ماله ودون عرضه ودون عرض فهو شهيد يعني بوشي بوشي حتى نوكا استناد نكري سر في حديثه بوشي از بيجم دور دور في قوية احزاب اسلامي دي بيجن دورة مامستايت آيني في قضية شر مدگل داعشی دا دوره که رئیسی بارز آشکرا بیه. چه دا آشکرا بیه؟ هکه تو من برکت کردستان دا بگری. دیت من هندی از گلک جا منو چون خود با گلک مامستا دیتین و گلک مؤتمرات گلک کنگریت کردین گلک سیمینارت کردین با مامستا. گلک مامستا برای خوب دنه یعنی چونت گل پیشمرگاه تراوستن گل پیشمرگاه. این موقف چند تلفن تند خاصة دست که وقت رمضانه. همین پیشمرگاه تلفن کرد سید اوید بجنه الله اکبر ام چه بکن؟ هیچ مامۆستایەکی ئەفێت ینی ئەوێت وەکی گوتی تێگەشتنەکە درست بۆ ئیسلامی هەی نەگوتیە پێشمەرگەی پاشەکەشێ بکە. ئەبەدەن. گەل vê bê موچەیە گەل بێ موقف سیاسی شێمژینی یê عام یê سیاسی نێ یê زعیف یê لاواز ناو خدا بێ سەروبەر بەس پێشمەرگە هەیە ڕاستەی. بۆ vê نابژین ئەگەر سەرەکی چی بیە؟ ئەگەر چی بیە پێشمەرگە بچیت ڕاوەستیت؟ باشە. موضوع قومینە بەس موضوع دینی ئێرەدا نەبینە لا. ئەگەر موضوع چیە علما تەکفیر- گەلەک ئەگەر چیە تەکفیرە داعش نایتە ئێ کردن؟ تەکفیر ئەتوانێت تەکفیر چییە؟ چاوە تەکفیرە شخصێکی کەین ئەم تەکفیر چییە؟ یعنی تو بيجي ئەف ئینسانە کافرە دشتە دەرێت ئیسلامێدا. تەکفیر قضیەکە عقائدیە عقیدەیە. عقیدە چییە؟ یعنی ئەگەر ئینسانێک بشتێ ئەف کەسە یەک کافرە بێ کەسێکی بکوژیتن. مثلا بشتێ قورئان نییە ئەم دەبژینەوەی کافرە. بس مثلا ئێرەدا نە موضوع قضیە تەکفیرە و نە تەکفیرەیە تا داعش. موضوع قضیە کوشتنەیە. ئەم بیژینێ ئەوێ تەتکوژیتن. دکتۆر، بێ ئەو- دوو دلی تو بکوژە. درستە. ئەم بەس ناچینە ئەو- موضوع تەکفیر بەس و نە ئەو تەکفیرە. بەرامبەرتە ئەو یعنی نەک هەر تەکفیرە مثلا یا کوردات کەن بەڵکو هەموو کەسێکی هەموو لایەنێکی کو بن ئاڵای وەدا نەبیتن. یعنی تەکفیرە یا هەر کەس و لایەنێکی کەن کو بن ئاڵای وەدا نەبیتن. یعنی بۆچی ئەو vê pêngavê tavêtin بۆچی ئەم ئەم و- وەکی وا ناکەین. هەنی ئەvê ئەو بێژێ توی کافری ئەس نابژمە تە توی کافری. نابژمە وی توی کافری. جبەر چ نابژمە توی کافری؟ کەواتە چی؟ یعنی ئەو بسڵمانە؟ نه کەر بشتی ئەس بسڵمانم ئەژمێ تو بسڵمانی کەن ئەو. بەس کا ئیسلاماوی؟ ئەزیزمێ ئەvەی ئینسانەکە ئەس نەشم تەکفیرە شخصێکی بکەم کە شخص. کە شخصێکی بژمێ فلان کەسی توی کافر یانی کافر نی. ئەوە قضیەت حتمینەت قضیەت عقائدی دا. بەس چییە؟ دەبین بەری خۆ دەینە ڕەفتارەوی. ئەف کەسی خەلکیت کوژیتن، ئەف بیژینی ئەف کەسێک خەلکیت کوژیت ڕەفتارت کافرات کەتن. ئەف ڕەفتارە داعش کەتن نە هیچ ڕەفتارەکە ئیسلامەیە، نە قورئانەیە، نە پێغەمبەریە صلی الله علیه وسلم. ئەو کەلتوری تێتە گوتن ئەسڵەن ئەبەدەن کەلتوری ئیسلامی کەلتوری جیهادت ئیسلامێدا ئەوێ هاتیەکردن خر دیرت vê قضیە خرێدا ده ساڵێت پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم جیهاد کردید گەل کافرەدا کە بۆ من یەک نمونەیە بەس یعنی حقیقی نییە کە پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم شخصێک صوت بیت پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم ئەخسیرێک کوژ بیت ئەوە نەبینێت ئەوێدا ئەو قضیە تێنە بەحەسکردن خر ئەوێ تاریخێدا مێژوێدا تێنە یعنی پچڕاندن ئەسڵ تاریخ چیە مێژووە هات یە نویسین دەسندە کەسادا أصل بنية أصول بنينة يعني تاريخك خلته لكن دستوري بي اتشين برا بس بسيارة كشتاب كام يعني. بنو قريظة وشوا دي إيه، شوا أكل- آه، او بنو- سر وقت پیغمبری بو بله سردم پیغمبری بود صلی الله علیه پیغمبر وسلم. حاکم بو ان حاکم بود بس او قضیه عدد وانا خلته. حس قضیه ما بينش مروف نبو. بله بس بو. يعني مقصده ما اوه او خوش صادن. تتبيجي رقم چند رقم نش صد بینه. نش صد بینه صد هبون. سيدا تزان تشتكي گلک بيت ام باش بزانین. ام وقتی ام تشتی تیک هلت کین دبو ما اوه چی بیتن. و گاوه ما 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 کردا ما کردستانه دا شر پارتی و یکت یا چه بو؟ شر نافخوی چه بو؟ ما خراب نخوش بو نه؟ چند کس هات نکشتن؟ چند شهید بونه بیجینه ام ببینید شهید بون هر دو رخاوه. سرچه دی بینیم اوه کافره اوه کافره اوه نه کافره اوش نه کافره. نه دو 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 لایەن اوش علمانی عیناً. بوون ئەوەش علاقة اوه موضوعی دو- بینە دو بس قضیه بس آه، موضوع في دكتور. أزمة من سيدا آه، بس ده احنا خلاص كان يعني ده موضوع ده بشكل جدا موضوع ب موقفي يعني بصل أي مجني موقفي عامي إسلام سياسيا أحزاب إسلامية كردستان فيت معلن هندي مديتنا. Hemiya eger me beyanê derêxistîn, beyanê derêxistîn ku dijî DAIŞ'î ne, hemiya ulema, Îttîhad Ulema Îslamî, Îttîhad Ulema Ama Îslamî, heta Îttîhad Ulema, heta beyanek min dît sed ulema hindê tewqî kirî, hindaka tekfîra DAIŞ'a kirî. Yani ez xwe wekî şivan şexsa me yani şêm bêjme te heta hedekî zûr tekfîra van grûpê tu bikin yani. Tekfîrê de bi hel nabî tekfîrê de. Ev qase ne bi tekfîrê min ne tekfîrê ye. Mewzû çi ye em bîjînê ev fikreke ya yani ya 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 dexîl e ser bisilmana. Mêjû bisilmana de bisilman dijî vê hindê bîne ev me gelek amîn me. Em Kurdî ji xwe keltûrê me nebîye ev kuştine. Yani Seyda behsê keltûrî kir mewzûê kuştinê de bîjînê keltûrê me Kurda bû keltûr çî biye, ştûv çî biye, zivrî tev bû van tişta. Îca fe kuştin wazih e yani. Belê, kak Seîd. Dijî hindî ne. Te amaje kir hendek bûyerê dîrokî. Em nahêne gelek dîroka kevin bes her çend ev lewane ye bahra bitir ya doktorî vegirê da bîtin. Yani dîroka İslamê de navbera bisilmana bi xwe bi xwe de Şerê mezin yê çêbûn wekû Saffayn, wekû Me'reke Cemel û piştî wê jî gelek şerê dît mezin yê çêbûn. Yanî ev şerê tenê jî xwe îstînad nedikire ser nasî. Yanî ewana bi xwe bi xwe ê ku du dikuşt û dehan hezaraş ê ku dikuştin. Ewana îstînad nedikire ser nasî. Yanî sîraeka siyasî bû bû desthilatê bû bû. Nexêr ne sîra ser sîra ser tefsîra nasî bû. Sîra ser tefsîra hedeseke tarîxî bû. Yanî muşkîle ne ji nasî ye, muşkîle ji tefsîrê ye. Zanî kes kes neşêt mena deqî ya dirist bêjît. Çimkî Quran bi xwe dibêjît kes tewîla wê nizanît. Bes Xwedê dizanît. Hemal ewceh. Hindek tişt Wela ya'rifu tewiluhu illallah. Yanî hindek tişt ne hemî tişt. Yanî kêmatî êk tişêt êk tişêt dîf ew menaya tu dê digehî bû ayeteka ewa tu hizir dike ya sarîhe êkî dî derkevît çimkû Çi wehî piştî hingî nayên, êkî tişêt bêjît mena wê ew nîne. Berî çendekê li televîzyoneka ya Herêma Kurdistanê min goyê xwe da mamostayekî yanî rastî ew wekî wekî diktor jî tê de niyasîn yanî behs kir got li biheştê hûrî nînin. Meselen yanî ev 1400 sal e misilman hizir diker hûriyê dihên. Ewî got hûrî nînin. Ev hemî got xelete hatiye şirovekirin. Vîca ji ber hindê êk tişêt deqê eynî deqî Ev rûke mena kadî tê bigehît. Bes min hindek nuqte hebûn el el dor seyday an berîngî pêm bes we te bide me li ser seyday bêjim. Di Qur'anê de 96 cara mufreda qetele yê hatî yanî vêca qatele û qatele û yuqatilune û yeqtulune ew ê fi'la erebî eweş ya thulasî ya qe t il ewa hatî 96 cara ya hatî ewa behsê hi bi ya behsê hub û mehebbe û ehib û filan tiştê hatî sê cara ya hatî. Ev e û tu hekû te gotî 300 cara ya hatî te 300 cara te çend cara Bismillahirrahmanirrahim te ew jî hesab kirin yanî û ew xwe her çend te peyv xwe yanî ew belkî 9000 cara bêjît şer bes du cara bêjît hejêkirin û reftar hejêkirin bît. Peyv dubarebûn ne mena wê ew e ku gelek ew tiştê hey. Bes ez çê bêjme te ew mirovên di dîroka îslamê de di navbera bisilmana bi xwe de hatine kuştin li ser Ku ez ê rast im tu yê xeletî. Pitirin ji wan mirova ew ê di navbera bisilmana û ne bisilmana de hatine kuştin. Ev e ne mena wê ew e bisilman gel yê dî dilovan bûn. Bes ez bêjme te ku îslam bi xwe her ji destpêkê û heta evroke li ser xwîneyê hatiye avakirin. Tu dîroka îslamê de van salê dîmahîkê tu heke hesêb bikey evan bêjîn sed salê dîmahîkê ev e ne dîroka îslamê ye ev e dîroka Îslamê ye ewa hatiye renîn, ewa hatiye çerxkirin bi şaristaniyetê. Kak Seîd, min ewlê ew pirsiyara ji te Yanî kir. her serdemê Min ewlê. her serdemê destpêka Îslamê û xîlafatê di mabeyna sehabiya de, Belê. piştî hingî xîlafat mabeyna Min ew pirsiyara ji te kir. Benû Umeyye û Elî Yani û yani cemaeta wî û baş e. piştî hingî mabeyna Emewiya û Ebasiya û paşînkê mabeyna vêca Ebasiya li gel Xewarica, Ebasiya li gel Qeramîta, Ebasiya li gel filana, paşînkê Eyûbî û Fatimî. Yanî tu heker van muadila xireka lêk didey ew ê di nav şerê misilmana de hatine kuştin. Belkî pitirên ji wan mirova ew Belê, yanî min ewle bi ser şekir. Ev şerê te amaje pê kirî hemî dirêjiya dîroka Îslamê. Yanî yanî mişkîle ji kî de ye? Mişkîle ji nasiye an mişkîle yanî mebesta wan a desthilat bûye her ji ehdê Muawiyey Elî Heke em Elî û û piştîngê Elî û Muawiye û Heke em piştîngê heke yanî em ser mebesta wan a çi bûye? Mebesta heke em wan a beyne beyne bêjine erebî bêjine Sadr el Îslam heke em beyne wê fetrê carê ew ê hatine kuştin hemî seraya û xezewat bûn. Wêca tu bi navê Xezwe, navê Seriye, bi navê Me'reke, bi deyan Yasîn hingî pêxember jî hebû û û çû ser xelkî de digirt û xelk dikuştin û benî ez gelewan ew li gel nîne û me'rû ew bû tarîxê vedigerît yanî. Bes Seriye bi xwe an Xezwe bi xwe, Xezwe çi ye mena Xezwe? Yanî ew e tu. Tu biçî bi ser dijminê xwe de bigirî mala wî de ne li mala xwe. Yani ne ku ew hicûmê kir te tu ber sînga wî bigirî. Peyva erebî tu biçî lê bigeriyê bi istalahek erebî dibêjî el ghazw es seyr ila qital el adu. Doktor bes deqekê wel ghazw innema yekunu fi biladihi ne bilad el muslimin. Têdigihên çawa? Yê beramber. Eva serdemê Îslamê yê piştî hingî yani eger bêne serdemê xîlafeta ya her ji mirina pêxemberî yani hemî tewîla hedîsa ye vêca ne bes tewîla nasê Quranê ye. Boçî çunku şîe dibêjin men kuntu mewlahu fe eliyun mewlahu ew ew heqê me ye heqê Elî ye bi hikmî tefsîra wê hedîsê. Yani yani piştî bêjin esrê xulefa ew hêve Serdemê Osmanî jî de ev nakokiye peyda bûn, bes piştî hingê di serdemê Elî de pitir zîq bûn, şer çêbûn, Safeyn çêbû, Cemel çêbû û piştî hingê wekî Kak Seîdî amaje pê kirî di navbera vêca xîlafatê di Îslamî de êk li dîf êkê Ebasiya û Emewiya û piştî hingê Fatimî hatîn û heta dimahiyê. Eva hemiya kuştina kirî, şerê dikirîn. Bi hezaran, bi dehan hezara xelkê şêkû dikuştî. Û hemiya jî her layanekê te pisyar jê kiriba da bêjîtin em Hizbullah ew em Hizbullah hum el-muflihun an an tabîreke wisa an dibêjin em firqa naciyeyê ne. Û nûke jî Yekgirtû Îslamî Kurdistan me em dê behsê Herêma Kurdistanê Yekgirtû Îslamî Kurdistan me ya hey, me Komala Îslamî ya hey, me Hizba Îslam me me Hereka Îslamî ya hey û hera bexedê Cundil Îslamî ya hey, hera bere xwe bidê û vê re hera heta digeheye ev Bijîn paşmayet qaîde û maqaîde jî ku ew jî xwe xwe planê îslamî zanin ew jî xwe firqa naciye dizanin. Li vêrê xelkek wextê berê xwe de tê kiye firqa naciye? Hay ca êre de ê zanî heve ye ewa seyda behs kirî mewzû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem deh sala cîhad kir. Ku de bînin terîxê de vexînin çend kes hatîne kuştin. Zanî gelek ca îchaf tê tekirin yanî zulm Yani êdek mustalahata zulm ed her nivîsîn ededî ededî. Yani wek nimûne çend kes hatîne kuştin. Ne min min got eva. Heke em bihêne esl xulefa raşidîn Elî û Hêve yani. Şerê min behsê wê kir. Îca Elî û Hêve. Ne her bu ihsayatê em dirist nabijîn. Yani vê gavê sala 1997 heta 2007 katîbeka Brîtanya hey Tanya Heso çi dibêjîtin? Biştê di van sed sala de çend kes hatîne kuştin? Pitir 250 milyon kes hêt hatîne kuştin. 250 milyon ev e ne ya bi Silmana ji bêjîtin. Ev e ya katîbeka Brîtanî ye cerîdekê da nivîsî. 250 milyon kes hêt hatîne kuştin. Ew behsê Harb el-Alamî dikin. A di berê xwe bidê meqseda min heve ye. Me'na şerê çêbûna ne di sed sala de. Di sed salê bi Silman ne di sed sala de hindî hukum kiriye. Çend kes hatine kuştin. Ev ê destê bi Silman û destê xeyrî bi yanî ser gel Mebesta te ev deveran weke em tê de dijîn? Deveran hindî hukmê dewla îslamî hebiyet mêjûyê de. Dewla Ebasî bigire ya Emewî bigire. Hemiya lêk dey terîxê. Te gerek esbabê tên ku tu bêjî kêmtir in. Êk lewaneye tu serdemî de hejmara daniştûyê di vê deverê kêmtir bûn şiya ew menteqa şeredî lê çûbûn. Du du yanî wextê tu bihê menteqekê bigirî û zapt key bû mawê sedan sala zapt key ekîd yanî dê Di hejmara kuştiya kêmtir lê hatin. Bes ev wê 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 çendê tebrîr naketin ku kuştin çênebûye. Yani bi gada nazar an an em bijînê kuştina çêbûyî şik tê de niye kuştina çêbûyî ew kuştina çêbûyî ya hebûye bi heq û bi neheqî şe hebûyî. Bêşik ya hebûyî. Bêşik kuştinê di xeletê de hebûyîn mabeyna yani Muawiye de bît ya Elî de bîtin mabeyna sehabat serdemê Ebasiya û Emewiya çêbûyî. Bes hem her divê bêjînê. Êre de çi çi te zê saxkirin yani mezinkirina erqama tê te kirin hindek erqamê mastirê te Em tên bijînê bijînê îslam serdemê xwe. Hinde sala zebitkirina ciyekî kuştinê nebîye. Zebitkirina ciyekî. Ciyekî wekî Kurdistanê her dê behesken bêjinê bi xurtiyê tatînê. Ê kengê em xurtiyeke hat bînê. Ê bo em xurtî neçûne derê madem vê gavê çi destê me de nemaye. Yani tu bêjî bi xezewat nehatîne? Ne ne em xezewat hatîn. Bes xezewat heke bê vexînî tu were vexîne ka wextê çûne xezwê çi dikir? Gote xelkî were dê bi silman me di serê te lê vekeyn. Bu me wazih e, qaîdek ma heye. Ev aqle xwe çi esas donîne ku bisilman çi bine cihekî, xelkeke hîna bî tu yê bisilman bî an bisilman nabî nexwe dê serê te lê vekey. Sê xiyarê te dayne berê Seyda. Ev axne geleka giring e. Ewil xiyarê dane berê gotiye bira me dînek heye îslam e. Hekek bêne tê de baş e. Ew di wekî me bin û hiqûqê tingo dê diparastî bin. Heger bisilman nebin, bisilman nebin, ser dînê xwe bin me çi îşkal niye. Beramberî hindî ku em dîfa'ê li ngû bikin, parek tê tewerkirin ya ulama behsê wê cizyê dikin ka cizye û cizye niye û qeziyek ew diye. Meqseda min ev e, ez bijmên me dîroka îslamî pakiştirîn dîrok di serdemê hindî tu mêjûyê vexînî. Pakijtirîn dîrok dîroka bisilman e wextê hatîne ser erdê. Heger tu bê şehadatê wan kesa vexînî evê qebtî bît. Evê xeyrî bisilman nav bisilmana da. Bi terîxê vexînin, şehadatê wan vexînin. Ne axiftinê misteşriqekî bît îslam vexwendibîtin. Yanî bo hindê vexwendibît ku ta'nê li îslamê de. Terîxê vexîne. Ya hemiyê vexîne bînî erqama daniye berêk. Kê pitrî hemî edyana hukm kiriye li dinyayê. Piştî meselen çi bijînê wextê serdemê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem heta vê gavê ev 1410 sala ye. Ku çend bisilm xelk hatiye kuştin, çend xelkî zulm dîtiye, me Kurda çend nexweşî dîtiye serdemê hindî dewletê îslamî hebîne, navê me nemaye, cê me nemaye. Ekî piştî wan û çi serê me hatiye, bo me ye. Yani ser babetê xwe serekî Yanî geşekirina hizra tundrew di vî serdemî de li vê deverê li goreyê vê danûstandina çêbûyî bû amilê tarîxî vedigerîtin? Yanî amilê tarîxî sebebeke reîsî ye çunku yanî zakîra mirovî, bîrdanka hemî mirova, bîrdanka şaristaniyeta, bîrdanka civaka li ser dîrokê tê avakirin, li ser kultur yanî terakuma seqafî, terakuma hezarî. Nûke jî hander hene bo dubarekirina vê dîrokê? Yanî heker Yani yani hander em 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 li vê deverê helgirin hizreka ya radikal. Em li vê deverê dijîn. Heker em hizra xwe bikeyin li sala 1990 an 1980 êkê Kurd li vî bajêrî an êkê Kurd li vê herêmê an êkê Iraqî dişiya tevkîrê bike ka qaîde çi ye û dê êtiya hosa bît. Heku qaîde diyar bûyî li Iraqê û kiryarê wê hovane diyar bûyîn. Xelkî got dirinde piştî vê nayên. Te zanî. Daiş derket Got rehme li gora kefendizî yanî rehme li kefendizî eleqel ewî hema bes mirovêt siyasî dikuştin mirovêt muarid dikuştin ev hema agirî berde texireka ji ber hindê yanî heker em li dî vê mînwalê bixwînîn muteweqe e sibehî hizbeka dî ya îslamî derkevît kêmyayê li dihokê biket ez dîr nabînim çunku mumkin e dê bin navê em hîn kafirin hîn bisteheqin hîn hîn cihîne hîn bêne kuştin. Çareserî çareserî û çawanetiya berhengariya vê vê yani vê babetê hene. Ez daima vê ez daima vê nuqtê jî pirastî yani ev e barê barê hikmeta û barê civaka û barê takekesa jî barê taybet rewşenbîra yani barê wan gelek giran diket çunku pirastî ka daxwaza civakî berevkî ve ye vê gavê ev daxwaza li welatê bisilmana hey nezan û mutexelif û paşvemayî bimînin yan pêş bikevin. Tu dê ji hindê zanî ka ew berevkî ve diçin. Civakê îslamî de an civakê bisilmana de yanî belkî heker xwe îslam ne ne ya taxî jî bît. Yanî em bêjîn rojhilata navîn dê hemî welatê bisilmana ne. Em neçin çi dî bêjîn. Jimara ew kitêbêt her serdemê pêxemberî heta vê gavê hatîne tabi'kirin. Çend kitêb hatîne tabi'kirin? Her salekê li Îspanya hin kitêb têne tabi'kirin. Zimanê Îspanî. Mena wê di van civaka de çûn berev xwendinê, berev mejî ronbûnê, berev pêşkeftinê nîne. Ji ber çi? Çiku di Îslamê de bingeheke ye ku em bo dinyayê şol nakeyn. Ne muhîm e bûyî. Yanî min gele cara belkî heve jî gulê bît yanî bû def mela. Ma dinya çi tişt e? Wekî sîberekê ye sîgarek berra biçît yanî. Kak Saîd, Yanî hinda bê qîmet e, hinda bê mena ye. Bernakevî tu xwe bû biwastînî. Nuket Îslamê jî da wekû nas, wekû nas. Em dişên bihên vaverkin ser du ser du bijîn du layena. Layenekê hey renge bû serdemê xwe wextê xezewata wek min sadr îslam û û piştî hingê jî merhelekê hindek ayet hindek suret yê hatîne wê dirkêt hander bûn ku leşkerê bisilmana an xelkê bisilman handetin bo hindê biçîtin xezewata biketin ciha bigirîtin xelkekî bisilman ketin rîsala xwe bigehînîtin. Yani bu wî serdemî de. Belam înkar nahête kirin ku layenekê diyê layenê dî jî kî hey yê yê miyanrew jî kî hey. Layenekê hey meselen wecadilhum billeti hey ehsen wekî min destpêkê amaje pê kirî. Layenekê hey mihebet jî ka tê de, pêkvejiyan jî ka tê de. Yani karkirin bo mirovayetiyê û şaristaniyetê jî ka tê de hey. Yani nûke Çi gereke bête kirin? Yanî boçî em naçîn wî layanî bixînîn ew ê îcabî, ew ê ku xizmeta mirovatiyê biket, ew ê ku xizmeta însanî biketin. Boçî heta nûke ew pêngave nehatiye havêtin. Yanî bi dîtina te bû berhingariya vê vê hizra radîkal çi gereke bête kirin? Her îslametiyê û layanê miyanrew û mihebetê yan hindek şêwazê dî yanî. Yanî ez hizir dikem em neşeyîn hindek ayeta jê bigirîn hindeka jê negirîn. Tu dê an hem yê wergirî an tu hem yê wernagirî. Û kitêbê pîroz hemî wasa ne yanî ne bes Quran yanî. Tu neşê parçeka Încîlê hilbijêrî ya dî bijî ez bawerî bi vê nayînim. Tu neşê parçeka Tewratê wergirî bijî ya dî bi kêr nayê. Tu neşê parçeka Quranê wergirî bijî ya dî bi kêr nayê. Tu dê an hemî wergirî an hemî wernagirî. Dê mîn te li wê lê ev e yanî çareserî bû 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 kêşêt ev ê li vê deverê çêt bin pizra bin baştirîn çareserî ew e ku nîzamê Elmanî bêne bêne ser hikmî. An nîzamê Elmanî ser civaka bêne bêne sepandin ku tu nivêja dikey bû Xwedê bike. Tu bes heko tu muwazzif bî tu dê wextê dewamê de şolê xwe key yanî. Yanî dinyadarî ya cuda bît dîndarî. Yanî cudakirina desthilatê ji dînî. Cudakirina desthilatê ji dînî her wesa yanî eke dînî seyda doktor. Ev ev pirseka geleka yanî kar ser tê dekin gelek tê behs kirin. Yanî wekû bo nimûne Yekgirtû Îslamî Kurdistan û wekî Hizb Nahda ya Tûnisî ku nûke dîsan ew biryara day dîn ji dewletê bihête cudakirin. Yanî wekû lanet îslamî hene bawerî bi vê prosa hene hebîtin dîn ji dewletê bihête cudakirin? Belê belê cewaba pirsiyara te didam. Yanî ser axiftina Seyda gelek gelek giring e. Yanî axiftina te ji behs kirî me ne di Quranê de ne di heyfa Pêxemberî sallallahu aleyh weselem ya sehîh de Nassek heye di handana şexsekî bide yanî îlla tezra xelet di qeziyê de baş bizanîn. Quranê xirê tu dê xirê pêk ve vê gavê eger mujtemekî wekî kurdî bijînê tu dê ser çi perwerde key. Vê tu fikrekî nîşê dey hizrekî nîşê dey. Ew hizra tu nîşê de ser çi berhem bî ser çi ser çi tişt bidî. Hindî Quran e ebeden ebeden vê Quranê îlla însanek bêtin yanî xwe bi xelet têbigeyînîtin an bi xwe tiştekî lê bigirît bi hindê wekî xwe wekî xwe xelet têbigeyînîtin ne Quranê ne hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tiştekî otif tê de ku însanî han detin berev xeletî û xirabiyê det belku handana însanî ya day wextê însan ava kirî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li Mekkehê ava kirî li Medînê ava kirî ser çi Efşu selam, efşu selam. Bes ayetê heyn û hedîs jî gêt heyn yê handerin bo hindê ku ku xezawat jî bêne kirin, cîhad jî bête kirin û cih cih jî bêne bêne girtin. Yanî ev evrûke ew ayete ma ji kar ketîne haşa welillah. Kar ketîne. Vê gavê tu wextê dewletekê danê tu destûrekî danê, wextê destûrî danê tu dê qanûnekê danê. Ev qanûnê tu tê dana têne danan me qanûnê cinayiyê tên. Qanûnê cinayî yanî çi? Qanûnê cinayî yanî ew kesê diziyê ket dê çi lê key? Wextî tu yekî dî kujî, yek dê yekî kujîtin. Qanûna cinayî çi dibijîtin? Biştî ev kese bê tev kuştin. Wextê ev tê te ev kese tê tev kuştin, em zilmê li vî keseyê dikeyn wextê tê tev kuştin? Ne em zilmê lê nakeyn. Belku em ê heqekî bi dirist lê werdigirîn. Çunkî ewî yê kuşt. Fe eynen ev ayetê di Quranê wextê behsê qîtalê dikin, em baş xelet tê negeyn. Yanî kuştineke eşwayî bête kirin. Kengî Îslamê de kuştina jinê ya biçîkî ya pîremêrî, kuştina wî kesê yê hîç egerê şerê de nebin. Îslam kuştina wî kesê diket yê têt şerê te diketin, kuştina wî kesê diket yê beramberî wî rawestîtin, dijatiyê divêt, nevêtin xelk bijît. Vê gavê heger dijatiya sulta dikir, Quran behsê hindê diketin wextê çî te qîtalê qîtala wan sulta dikir. Ev ê zulm. Li nuxrice el îbad min min cewr min cewr min cewr el edyan ila çi edalet el îslam bijînê. Vê gavê ev wextê dewleteka kî Sûriye de bijînê Beşar el Esed şerê digel wî. Yanî ma ne ev e cîhadek e. Me kem nebijîn bikujin şerê digel wan bikin. Ba dê heve bi quran bi vên dê hatî bi van tişte hatî. Xwe nehatiye bêjte te birayê xwe bikuje cîranê xwe bikuje. Bes wextê layanekê îslamî bi xwe bihêtin û ew ê ew ê heman diktatoriyeta Beşar Esedî praktîze biketin hîn çi dê lê. Bêşik bêşik her kesekî bi kar hînî eskê bi çi navê hebî. Nika ve Daîş Quranê dibêjte la îlahe îllallah dibêjte Allahu Ekber em çi dibêjîne vane? Em ê dibêjînê engo ewil tişt ekber cerîme cerîma Daîşî ne wekî Hewe hewe ev e mawê salekê pitir e Ew tiştê DAIŞ diket, ew tiştê Beşar Esed diketin yan ew tiştê heta li her cihekî çêbûyî, li Yemenê çêbûyî, li Tirkiya xerabtir e çêdibîtin. Dad û geşe pêdan, bi kirasekî hat yê miyanrew, yê spî, yê pak û xawên, bû avakirina civakî, bû xizmetguzariyê, bû zêdetir berfirehkirina bîr û bawer û û azadiya raderbirînê û îslamek nîşa civakê nêvdewletî da ku ev e îslameka modern e û digel serdemî diguncîtin, digel demokrasiyetê diguncîtin. Belam nûke heke em berê xwe deyne 180 derece hate guherîn. Erê çi garantî heye her layanekê diyê wekî dad û geşepêdan sibahî bihête ser desthilatê ku heman heman reftar neke. Em baş vê hindê wazihîn di vê qeziyê de. Mesela her kesekê bê zivirî tev hizrêt wî hizrêt îslamê bin hizrêt dirist yê îslamê bin bes ne bi xwe yani îslamê bike tematal wekî van grûpê tundrew yani me em neşên behsê wan bikin gelek ser wan berçê keseke têt bi xwe îslamê dike tematal bi xwe. Da xwe bigihîn te cihekê yan tiştekî bi dest xwe bibîn meşûle xwanîne. Bes her kesekê ser îslamê perwerde dibît. Yanî ser Qur'anê perwerde dibît. Ser hedîsê pêxemberî perwerde dibîtin. Ev kese baş bizane. Ev kese kesekê dê te bawerî dê pê hebît. Keseke dê şêt xizmeteka baş Başa doktor yanî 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 doktor kesekê wekî Seyd Qutbî, kesekê wekî Hesen el Benna, kesekê wekî Mewdûdî, Mewdûdî, kesekê wekî damezrînerê Qaîde Usama bin Laden yan her kesî yanî ev ev hemî mal ser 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 binemayê İslametiyên hatine perwerdekirin. Na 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 têk hel nekin. Yani yani wekî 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 Rast e te te ixwan û wehabî têk hel kirin. Axir hemî yê ser esasekî hatine perwerdekirin. Na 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 ser esasekî tu zanî baş lêk vekin em tiştî baş lêk. Bû yani ixwana ma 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 ixwan tune yani. Ixwan yani ma Seyd Qutb na ixwan bû. Belê ixwan bû. Ê ew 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 tiştê bin ji bin hizrêt wî derketîn. Yani belkî yani belkî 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 seyda belkî seyda nebêjî. Belkî seyda nebêjî ew xwe ixwana û hemî ew ê di bin navê ixwana ve ew bi tenê xebatê dikin da kursîkê wergirin. Car ew şiklê wê şiklê serekî wisa ye. Yani heta ser wextê Hesen Benayê got xwe heke fala jî bibine ixwan wergirin. Yani bes wê divê gehîte kursîkê. Bes tealîmê Mihemed Ebdulwehabî ew avana li ser Ibn Teymiye ku ew baweriyê bi hindê tînin divê tu şîrî pelgîrî tu ewlîka nav mala bisilmana paqij key. Ji kê ew mexireka xwe wî seydayê bi xwe jî bi zindîq û murted bînin. Yani em xir madem em ne li gel wan în em xir bisteheqê kuştinê kuştinê. Tiştekî gelek gelek giring e. Ev heye mewzû em bijînê tiştî wextê têk helbît. Têkelkirina van tişt eva mewzûa. Bo hindê ye em bijînê da bavêj de bavêjine îslamê. Em tiştî têkelkên em qîraatê diriz vexînîn yê çi nusûsê axiftinê yanî hekekê Seyid Qutb bît kî tu bêjî. Her kesekî tu bînî vêt em bên êre de eke bi akademî berê xwe deyne qeziyê vêt axiftinê tu wan vêt lêk deyne be. Îbn Teymiye bît. Her kesekî tu bînî. Her kesekî tu bînî. Vê tu axiftinê tu yî bînî bînî danê ser. Ne tu axiftinekê bînî ji meqte'ekê terîxî bînîye derê tu bînî qeziyê wî erz key. Îmamê Umer, Ebû Bekir eva nexira. Vê te em bên daîmen wextê tiştî dixînîn. Dî kengî tişt bo te pitir rûn û aşkira bîtin. Wextê tu hemûyê lêk dey. Quranê bîne hemûyê lêk de. Ke tu bes ayetekî li Quranê bînî ew ayeta behsê cîhadê qîtalê diketin. Tu neynî ber çi bo bo çi hatiye ber çi hatiye. Belê. Bes ew axir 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 ewa mufesira û ewa ulema û ewa aqtabê lanet îslama siyasî ez bawer nakim ku ku ew tişta nekiribît ew ê tu jî dibêjî. Seyda Seîd ez ez ê ji îslamê derkevim. Belê. Eger em bêjin îslama siyasî ev ê me amaje pê kirî hemî bi vî şêweyî ne ew ê cenabê te behs kirî zêdetir. Boçî layenê xwe bi elmanî, demokrasîxwaz, çeprew, liberal û ev navê tene hemî. Boçî li devera Rojhilata Navîn û heta Bakurê Efrîqya û ev mesaheta hinda mezin a li layenên îslamî ku tê de zal bûn nûke boçî li beramber wan a şermîn û lawaz û destvala ne yanî. Yanî min du bersivê ser vê fikrê heyîn yanî ya yekê em bêjim yanî diyarbûna hêzeka wekî pkk an PYD baştirîn belge ye ku ne şert e hêzê ev ê bi navê elmanî an demokratî an ev ê xudan fikrê ji rojava hatin yanî ne şert e hemî gêrnehên û hemî neşên bersingiya wê bigirin. Lê şilayê dî ve ez dêm bersivê dem ku bo min ew jî geleka giring e. Heku Seyday gotî ev fikra ya Qaîde an fikra Daiş ya dexîl e. Dilê min de pisyar hebû ez bêjim dexîl e ji kî ve hatiye yanî? Ji welatekê dî hatiye, ji kultur û şaristaniyeteka dî hatiye. Ji xwe demokratî û û elmanî û ev têrm û têgehêt mustalehêt ew dexîl in yanî. Çunku ewana erziyet vî welatî nîne. Bes îslamê erziyeta hey. 1400 sal ev milete gel îslamê dijît. Em hemî dinyasîn yanî. Biçîk şîr dixwit û dibêjtê pêxemberî got, Quranê got, hedîsê got, filanî û kire, filanî û kire. Yanî kulturê me ye, yê baş yê xirab kulturê me ye ew. Em tu bêjî fikreka dexîl e, bo min geleka xerîb e. Yanî demokratî dexîl e. Çunku bo çî turasê wê vêrê nîne yanî me me demokratî şidî niyasî yanî. Me kitêba bi tenê de xwend. Ewleme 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 dexîl e. Medeniyet dexîl e. Çunku me kulturê wê nîne. Em mobayîlê bi kar tînîn. Bes em nizanîn şol pê bikeyin yanî. Em em wê tiştekî biyanî niyasîn. Em faydê wê ser ve bi tenê jê dikeyin. Ji ber hindê ez dibêjime te rastî ev teyare. Sernekeftin an sernekeftîne an heta nûke neşiyayîne dewrê xwe bibînin di nav civakî de ku civakî berev pêş ve biben, civakî tariyê tê derbixin, civakî ava bikin. Çunku hêşta di nav yanî van fikra ji bilî serê mecmueka rewşenbîran, mecmueka siyasî hêşta ew fikre neçûye di nav civakê nav civakî de, nav xelkî de ku hemî mirov li ser wan mefahîma aşna bibin ku da bibîte çeperek beramber hizrêt radîkal an hizrêt tundrew. Bes. Yanî sala 1914 û hêve heke em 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 bêjin behsê felsefa Marksî bikin û Êketiya Sovyetî Rûsya û Êketiya Sovyetî li ser hate avakirin û bû mawê 70 sala jî Êketiya Sovyetî hikimranî kir û bû cemserekê gelekê bihêz û û tesdîra thewre û hizra xwe kir bo hemî cîhanê. Ku em deverek bûn geleka nêzîkî ya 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 Êketiya Sovyet ya caran û di wextê xwe de ehzabê Iraqî li ser wê hizrê hatine avakirin ew car çi îştîrakî çi bi navê şiyûî çi bi navê çep kanê çi nav li Sûriyê bigire û heta digeheye Mexrib Erebî hemî yanî fikre ber ya berbelav bû. Belam muqawime nekir. Yanî em nabêjin elmaniyet, demokrasiyet, hizrêt çep, hizrêt liberal, hizrêt wekî de gotiyet medenî rast e renge dexîl e. Bes ne mana wê ew e hema çi erziyet nîne. Ne mana wê ew e çi tarîx nîne. Ne ne mana wê ew e ku çi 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 umqê xwe nîne nav nav civakî de. Axir axir salê semanîna ta jî de te hind kitêbê îslamî li ser cadana dîtin hindî te yê şiyûî dîtin. Belê ew pirsyara te pirsyareke xweş e ku mirov cudahiyê biket mabeyna fikra maddî marksî û mabeyna siyaseta komûnîzma an ya Yeketiya Sovyetî. Ew du tiştê cek cuda ne yanî. Meselen marksiyet wekî wekî siyaset bo birêvebirina dewletê feşelîna. Bes fikra maddî ew êkiş êkiş stînêt hizra felsefî ye xwe ew ê ne ew ê ne Marksî jî ew ê bes ruxsat bît ew ê ew ê ne Marksî jî ew ê ne Marksî jî dixwînin yani ew ê ne Marksî jî li ser çin û ew dizanin ku ev şirovekirin bû hebûnê ev şirovekirin bû iqtisadî ev şirovekirin an ev lê şirovekirinê bû jiyanê tiştekî dirist e. Kes hindî Xumeyniyê şaraza nebû di fikra felsefa Marksî de. Bes ser erdê yani waqi'î de bila ew felsefe her ser rifat ka hene bîtin. Bes li waqi'î kî bi ser dikevît yani dimahiyê. Yani ev hevberkirineka geleka ya zulma tê de heye yani em bêjîn çunku yani bu çi tu dibêjî van sed salê dimahîkê yani civakê me her wekî wesat û deyan yasîn ku her wekî ew ew tê digeheştin ka iqtisadê bazarî çi ye ka wesaîl înta çi ye ka herekatê umalî çi ne ka Boçî neşiya biket. Boçî civakê me pê negeheşt. Boçî nezanî. Çunku civakekî zîraî bû. Civakekî zîraî bû yanî ew ne hind mirov li cihekî kom nedibûn ku ewana xemêt muşterek hebin xema wana muşterek mabeyna Ez wekî mirov takekes, felah, erd û Xwedê ku baran bêt. Yanî ev e ew museleth bû ew ê ew ê mirovê Kurd tê de dizivirî. Me hêjta hêjta me vê gavê me te belkî tecemuatê tê sikanî hebin wekî Dihokê bes me hêjta bajêr nînin ku ew ê bi navê metropol û Seyda me me çar deqîqe dimayîn ez bêjim ez ê du deqîqe dime te. Yanî te gelek bersivê te hên ez dizanim û te gelek xalê dev xwe tomar kirîn bes wextê me çar deqîqe dimayîn dê du deqîqe dime cenabê te. El Firqe Naciye, Kurd kiye nû ket nêrîna hewe de û layenên îslama siyasî di Kurdistanê de gereke çi bikin da ev hizra radîkal ber sîngê wê de girtin. Seyda bêt em bersiva min pisyara hindek da deyn. Ev sed sal e ew ye îslama siyasî hukmî Şerq el Ewsat ket yan ne? Yani çi berhemîne Seydayê behsê mesela şuiyetê kir ferqa mabeyna Sed sal e hukmî diket. Ev kê vet piştî îtîfaqiya Sykes Pîko kê dana? Me dana, yanî îslama siyasî dana bêjînê, kê danaye, kê tertîb kiriye. Ev meşakilê di vê gavê xir berhemê evê hizirê ne. Evan hiziran e, ev hizirê xeyrî îslamî. Ev serê vê gavê van mileta tên xir berhemê. Hemî şîkî ji wan zehiyatê îtîfaqiya Sykes Pîko ne. 1991 heta vê gavê ve 2016 bo me Kurdistan pêş nêxistiye. Aye îslam eger e, bisilman eger e, Quran eger e. Baş ev e bi me wazih bîtin. Bo em ferqê bixîne di mabeyna keşûiyet û yanî kem wek fikir û wek mumarese. Bo ferq tê de heye. Bo em ferqê ji nexîne îslam wek mebde wek mumarese hindek bisilman e. Pisyara mewzûê firqa naciye. Firqa naciye fikra îslama dirist de firqa naciye ew kesê niye kesek cem'ek hebît. Ev ro hîç grûpek neşêt Heqê wî jî nîye. Heke we bîjî yê xelet e, çi esas bo nîye. Çi grûpekî îslamî, çi hizbeka îslamî, çi fikreka îslamî biştê ez ew mî ji me biheştê, înkî xemî dijne cehenemê. Ev e. Ey her wekî yanî grûpekê DAIŞ'î ji we bêjîtin. Ev çif nîne, firqa naciye niye ke firqek bît, ev bi tenê dişte beheştê, ev naşte beheştê. Her kesekê bisilman bît, îman bi Xwedê û pêxembera bînît, ev firqa naciye. Hewa rolê xwe gêraye bo hişyarkirina civakî beramber tundrewî û radîkalîzma layanên wekî DAIŞ û çi gereke bête kirin, Min gelek wext nema ez bêjim ez li dimahî dikim. Rolekî başî hebûyî em rolê wê çi diyar e di vê gavê di nav waqiî de diyar e rolên mamostayê di ayînî ser mînbera rolê di mamostayê di ayînî di nav gelek kongreyê de hatîne bestandin van beyanat hatîne ew kirin ragirtina pêşmergeyê rakirina xelkî yanî ku tu bînî bo min navê pênc mamostayê bînê di ayînî di Kurdistanê de bes pênca Ne şimj nihêşta kêmtir ka tu navê du mamostayê ayîniyê aşkira ew nabînê kî cilkekê mamosta kiribî tê axiftinekê bijî dibêjî tê wela dirist e û DAIŞ tune. Yek mamostayê ayînî niye. Yek kes niye fikreka îslamî ya yanî wazih hebîtin Kurdistanê de teşcîa DAIŞî kiribî belku yanî rîswaya DAIŞ ya kirî heta vê gavê. Wext dimahê hat Doktor Giyan çend mamostayê ayînî li Hewlêrê û hindek cihê dî ew bi xwe bi xwe çûne di nav DAIŞ de û çendîn mamostayê ayînî Li vî bajarî jî hatine girtin li ser Ne mamosta wî ne. Lîbasek mamostayê dikirîne ber xwe. Axirî li ser mînberê bû. Doktor yê li ser mînberê bû. Yê li ser mînberê bû Kak Seîd. Layanê neyê îslamî, layanê medenî, ehzabê elmanî, hikûmet, saziyên sivîl gereke çi bikin dîtina da. Yani di kurtî bêjim piştî diyarbûna DAIŞ li vê deverê pêdiviye hikûmeta Kurdistanê Kurd hemî careka dî dubare îadet nazar di tarîxa xwe de bikin û xwe binyasin û xebatê bikin ku di civakê me de êdî dengê bilind dengê dînî dengê melayî nebît, êdî dengê bilind dengê qanûnê bît, dengê destûrî bît. Ew hakimê me hemiya bît, yê mesîhî bît, yê bisilmanî bît, yê êzidî bît, yê bêdînî bît. Ne sibahî ez dînê xwe biguherim seyda şikayetê li min biket û min li ser şerî recm bikin an an filan filan heta dimayîkî. Di vê rê heke min delîve hebît ez bêjim yanî bêjme Seyday û bêjme te jî çunku guneh em em di vê rûniştê de behs nekeyn. 4-5000 jin û biçûkê di Êzidiya bi destê DAIŞ vê gavê jî digirtîne. Em bêjîn bi destê bisilmana digirtîne an ne? Heger tu bêjî em ew ne bisilman dê bêjme te dînê we çi ye? Zor spas. Li dawiyê zor spas bo her êk ji Doktor Nezîr Seîd Surçî taybetmend û akademiyê di warê nehêlana terorê de û Seîd Osman master di warê felsefa siyasî de heta xelekeka dî em û hîn gehîne êk her şad û bextewar bin. Doktor zor spas memnûnim Kak Seîd zor spas. Spas.